Ahmet, hefteyek beri bi kuştineke hovane hejiya. Li gorî iddiayan destê bav û kur hate girêdan û di kamyonetê de li vê derê hate şewtandan. Ev bûyera hovane li derdora serê pirê ya sersûra Amedê çê dibe. Simsar ango cambazê ajel û sewalan Remzî Satî û kurê wî yê 15 salî Mihemed Satî di kamyoneta xwe de bi saxîtê şewitandin. Kuştina bav û kur agir berdide kezeba mirovan. Beliye ek canê me girtiye beliye, ek canê me şewtandiye beliye, ek mala me xira kiriye beliye. Ji kuştina bav û kur 7 kes hatin desteserkirin. Ji van 4 kes hatin zindankirin û 3 kes jî serbest hatin berdan. Di nava kesê ku hatiye girtin de şirîkê Remzî Satî jî heye. Apê min ji xwe li malê ortaxê wî telefon dike dibe Remzî were gamê şinda biye em herin li gamê jê bigerin. Apê min jî dibe kî hûn bivînin hêna no gazî min ez pîxabê bînim werim em bavên pîxabê bin. 5 deqe nake ve navê telefon dike dibe were we me dîtiye were. Apê min ji xwe cilê xwe jî li xwe nake te bû aşortmana ji malê der tê gedê xwe digire dere. Dere deyî nayê. Ez çûm pîxab şewtandî bû ta bûbû toz xwelî tişkî nema bû. Ji ber ku li ser dosyaya kuştina bav û kur biryara veşartinê heye ne gundî û ne jî malbat nizanin ka bav û kur çima hatine kuştin. Serê me maye ku serê me sax be. Serê me heye. Lê malbata Satî dixwaze ku jer bi awayê herî giran bêne cezakirin. Ew saxtê bîra te dema ji malê derke. Erê bi kêf çûn bi kêf ji xwe te got çûn dewetê. Nizan bû ku ew li pêşiya wan zalim li pêşiya wan ku bêbextiyê bi wan dikin. Bêbextiyê ji bo heywana gaziyan kir got heywanê me hinda bûne werin pêşiya me vî bêbextiyê bi wan kirin. Çima dikire mîna îlan nakin hîna tune hîna cenazê wan bîle natiye destê me wî werxistine halekî hîna cenazê bîle derneketiye. Îro ez jî gedekî me bire heqê gedekî heqê bavkî bire li erdê nemîne. Em tişkî wara jî qebûl nakin. Bire neylin. Bire devleta me jî bire xelkê me jî bire neylin. Her çi qas li gundê Yeşîliyê ji bo serxweşiyê çûn û hatin hebe jî heta niha li gund şîn nehatiye danîn. Hestiyê bav û kur hê jî ji bo lêkolînê li saziya bijîşkî ya Stenbolê ne. Evyas can bû di can merivî havînê axê naşewtîne. Mer çawa di cana ji mala wî diqetîne. Em ne îsanin. Dewa wî me re hebû, me malê wî xwarbû, me talana wî xistibû birebata berderê me. Me heqê wî bixweste bigotane heqê camêr bide. Hema bîne tişkî me tê da tune mêrê me ji mala me derdixin dibin awa dikin em qebûl nakin. Bire edaleta me qebûl neke, bire kurmanciya me qebûl neke, bire dewleta me heqê me qebûl neke. Li gorî agahiyan hûrgilî û kîtekîtên sedema kuştina bav û kur ancak piştî amadekirina îddianamê zelal bibe. Maşallah dekak Rûdaw Ahmet.